Li Vilnius paytaxta Litvanya hilcivina NATOyê roja sêşemiyê bi qonaqeke nû ya giring dest pê kir. Piştî ku Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan dawî li dijberiya xwe ya hemberî endamtiya Swêdê ya hevbendiya leşkerî anî. O hevbîr bû ku serlêdana wê bipejirîne. Lêvkirina bi Tirkiye re piştî civînên li ser hev yên bi rojan pêk hat. Ku ew hêza NATO ya li Bakurê Ewropa berfireh bike û hevdem bo yektiya dijî dagirkeriya Rusya li Ukrayna gaveke pir giring e ku rêberên Rojavayî dixwestin nîşan bidin. Serokwezîrê Swêdê Ulf Kristersson jî kêfxweşiya xwe ya li ser lêvkirinê diyar kir û balkişand sergiringiya tevlîbûna welatê xwe ya NATOyê. باش tê zanîn ku Swêd piştî 200 salên bêalîbûnê niha li parastina hevpar digera. Lê her wiha ez dixwazim ku hemû hevalbendên NATOyê bizanin ku em jî ewlehiya hevpar dabîn dikin. Em di têkoşîna dijî tîrorê û dijî tawanên rêxistî de xwedî biryarin. Loma jî gelek tişt hene ku Swêd jî dikare bîne ser maseyê. Ez bi vê encamê pir kêfxweşim û niha em li benda dû pejirandinên dawî ne. Serokê Amerîka Joe Biden ku ev jî bo hilcivînê li Vilniusê ye got ku ew li bendeyê ku wekî hevalbendê wan yê Sûdîdiya ya NATOyê pêşwaziya Swêdê bike. Pispor dibêjin Erdogan di berdêla pejirandina endamtiya Swêdê de ji Amerîka firokeyên şer yên F-16dan kelûpelên bo nûjenkirina wan û her wiha hêsankirina endamtiya Tirkiye ya yektiya Ewropa daxwaz dike. Qesra spî bo her du daxwazan jî piştgiriya xwe diyar kir. Jack Sullivan şêvirmendê Biden yê evlehiya neteweyî jî got ku Serokê Amerîkî soz daye ku wê pêvajoya firotina F-16dan bo Tirkiyeyê pêşte bibe. Serok Biden bo dayina firokeyên F-16 bo Tirkiye bi mehane bi eşkerî piştgiriyê dide. Ji ber ku ew di berjewendiya me ya neteweyî û ya NATO de ye ku Tirkiye vê karînê bi dest xe. Wî di van çend mehên borî de ti hişyarî yan şert diyar nekirine û ew dixwaze bi şêwra Kongresê vê pêvajoyê pêşve bibe. Kremlinê NATO tawanbar kir ku ev dijî Rusya mîna dijmin tevdigere û got ku Rusya biryarên di hilcivînê de ew ê werin girtin ji nêz ve dişopîne. Helsinki û Stockholm bi Amerîka ra mijarên têkelîdarî bi necihkirina bînesaziya hevalbendiyê rasterast lê nêzîkî sinûrên Rusyayê nîqaş dikin. Lêka ez ji we re zelal bikim. Hemû berjewendiyên ewlekariyê yên rewa yên Federasyona Rusyayê wê werin parastin û em dizanin ku em ê kûjan tedbîran bigirin û bi kar bînin. Ji aliyên din ve berdevkê Kremlinê Dmitry Peskov serbiryara Tirkiye ya qebûlkirina endamtiya Swêdê pir dengê xwe bilind nekir û got ku divê Enqere erkên xwe yên wek endamekî NATOyê bicih bîne. Peskov her wiha destnîşan kir ku Rusya ew ê pêşxistina peywendiyên xwe yên bi Tirkiye re bidomîne. Tevî hemû van geşedanan divê endamtiya Swêdê ji aliyê parlamentoya Tirkiye ve were pejirandin. Ku li gor daxuyaniya hevbeş Erdogan ve peymana erêkirinê di demeke pir nêzik de bişîne parlamentoyê. Özlem Yasak, Dengê Amerika.